Gavekî dîrokî avêt. Bêguman ji bo gelê bi taybetî ji bo gelê Kurd û Türk û gelemperî ji bo gelê Rojhilata navî heta em dikarin bêjin gelê hemû gelên bindest. Gavekî dîrokî ye, gavekî erênî ye. Bütün dünyayı temaşa dike. Geleki devlet artık gava bavêjî. Bütün dünyayı çavêwal vê biryarê bû. Ew got silah danayne. Ew nake, kes bîra wî nake. Bütün gelê Kurd her şarparça bîra rêbertiyê dike. Rêbertî bêje çi ji bo gelê Kurd esasa yani. Valla devlet gere gava babıcam akıbı gavçe dibe. Aşitiye en nebaji şare çetre. Vad binin. امن بندا بارش نه بارش ده هر دنیا ده تم دایم بارش آب خیرش بارش تو چطور تشتکتنیه افیک yalnız ki bebekti tetine be. برا ام ملت ترك ام براتي في ولاتي او بكن سرفراز بكن في بريفا بفن ايشاكو ببختي ملت كرد بكن ملت كرد ديسا جواب بده نقد يا Rêhevalê me çi bêjin çi qararê standej bo me gerçekten giring e û me girê dide. Ji bo barê bikeve serpişta me jî heya dawiyê. Heya dawiyê em ê dîsa li dû vê şopê em ê bimeşin û dawî ku em bînin jî çi bar bikeve serpişta me cardin em amade ne